Yek ji keçên serkeftî li Nemsa Aljîn Hesen e ji Kobanê ye. Aljîn sala 1997 ji dayik bûye û xwendina xwe heta dema êrişa DAIŞ'ê li ser Kobanê di 2014 de li Kobanê berdewam kiriye. Dema êrişê DAIŞ'ê çêbûye neçarî koçberiyê bûye, du salan li Ruha maye. Piştre jî li gel malbata xwe koçberî Nemsa bûye. Aljîn li Nemsa beşê ragihandinê di sala 2021 de temam kiriye. Xewna wê ew bûye ku bibe nivîskareke navdar û bikaribe êş û azarên jinên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê di pirtûkan de bîne ziman. Niha master di zanistên rojhilatî de li Viyana çêdike. Aljîn li ser riya xewna xwe ye niha pirtûkek çap kiriye. Tê de çîrok û serpêhatiyên jinên ciwan ên Kurd tîne ziman, behsa şerê jinan li dijî kevneşopiyê û astengiyên derûnî dike. Her wiha di pirtûka xwe de behsa bandorên derûnî yên dema şer jî kir. Aljîn Hesen ji Vienna li gel min e. Aljîn tu bi xêr hatî û pirtûka te jî pîroz be. Tu di pirtûka xwe de behsa çi dikî Aljîn? Gelek spas mamoste. Ez pirtûk bi rastî navê pirtûka min Cengên Nediyarî ye û min bo meheke çap kiriye li Nemsayê wek min got û roja şemiyê me pêşkêş kir pirtûka xwe bi du hevalên muzîkjenên gelekî jêhatî Cano û Rêzgar hûn dibînin. Bi pirtûka min behsê şer dike lê ne ew şerê hanî ku em hîn nas dikin, ne ew şerê hanî ku welatan talan dike, ji hev dixe, ew şerê ê ku di hundirê mirov de çêdibe dike. Ew şer kesek nabîne. Yanî tu hemberên bisekîn tu nizanî ez çir derbas dibim. Ez penaberiyê derbas bûm, ez bîranîn hebûn ji Kobanê ez derketim. Ve va tiştana kesekî nizanbû pê û min dixwest ez bi vê pirtûkê tiştê ku ez tê derbas bûm gişkî xuya bikim. Te bi xwe ew zehmetî dîtibûn tiştê ku tu di pirtûkê de behs dikî? Erê yanî min zehmetî dî wek min got yanî ji Kobanê ez derketim ez li Riha mam li Tirkiyê mam û ji zaroketiya xwe de yanî hîn ji Kobanê min xewnek bi xwe re anîbû min gotibû ez dixwazim bibim rojnamevan. Min dihat meselen ez gihîştim Nemsa 2016 min di xelkê re qal dikir min digot ez dixwazim meselen bi vî armancê kim xelkê henekê xwe min dikirin. Ê nizanbûn ev ev çi qas bandora xwe ser min hebû yanî ez gelekî giriyam ez gelekî êşiyam ez gelekî pê ket yanî ez feşil bûm carek din ez rabûm. Fe min dixwest û xelk zanibe ne gotinek tenê gelekî bandora xwe li min heye tenas kir û tiştê gelekî zehmet sisê bûn penaberiyê û ez kurd bûm û ez keçik im yanî va ev ev yanî no got keçik bî gelekî zehmet e keçikeke kurd ji ber ku di civaka me de ho nebûne ku ku jin mesela pêş kevin jin herin bajarek din ji bo bixwînin mesela min gelekî min zehmetî dî ez hatim Almanya Nemsa xelkê got ji xwe bizewce mesela umrê te darê tu çi pê xewnan ketiye rojnamevanî çi ye yanî tu peran jê nabînî lê va tiştana gişkî bandora xwe min hebûn û hîro min vê pirtûkê de rexn kir. Aljîn pirtûka te li ku derê peyda dibe? Pirtûka min wek min gotî yanî online her derê peyda dibe ji ber ku talî ye em bêjin pirtûkxaneyeke him online e him jî li Nemsa û li Almanya heye çap kiriye yanî gava hûn lînk bigerin pirtûk li her derê ya em xwe bin bi Almanî ye yanî li her derê peyda dibe. Baş e. Te xewna te ew bû tu bibî rojnamevan, te ragihandin li Nemsa xwend, te rojnamevanî, medyakarî. Te xwest bibî nivîskar, te pirtûk nivîsand, tu berdewam dikî yanî tê bibî nivîskarek yanî tê nivîskarî weke pîşeyekê ji xwe re hilbijêrî? Bi rastî armanca min ê herî mestir rojnamevanî ye lê rojnamevanî û nivîsandin ji hev ne cuda ne. Yani mesela gotinek George Orwell heye ew jî nivîskarekî em bêjin Brîtanî ye ew dibêje Ew jî rojnamevan bû. Ew dibêje ez nizanim rojnamevaniyê hişt ez bibim nivîskar lê lê nivîsandinê hişt ez bibim rojnamevan. Yanî ez dibêjim ez ê her diya de kar bikim rastî. Baş e. Keçek Aljîn keçek meselen tu wek koçber çûye Nemsa ziman cuda ye cîhana wî welatî cuda ye. Keçek çawa dikare di nava civakeke Ewropî de întegre bibe yanî lingê xwe bi cî bike? Tiştê herî yekem zanî çi ye ku tu hestê xwe zanibî bi aliyekî deynî. Yanî gava ku ez hatim vê derê ez gelekî diêşiyam. Kobanê yanî tiştekî ku ji min cuda nabe. Heta niha bû 10 sal ne jê derketime ez ez xewnê xwe li wir dîbînim te nas kir. Tiştê yekem wek min got tu hestê xwe denî aliyekî û tu zamî praktîkî bî, tu zamî pê xewnê xwe kevî di hundir mujtema kevî, di herî eventatan, di herî deran. Mesela gotinek cem heye divê ma ême karê peya ne mam çi zanin em nizan xwe têkin siyasê em nizan bira jin bira baş peya re bimîne ji zilam re bimîne. Ême na ez jin im mafê min li vê bajarî heye û ez dixwazim mafê xwe bi kar bînim û ez dengê xwe bilind bikim û ez jî dibêjim sew em bêjin zilam be ya keçik be guava ku tu xwe întegre bikî gerek tu wek îsfîncekê bî tiştê baş ji vî welatî rakî û tiştê nebaşî bihêlî. Belê gelek spas rojnamevan û nivîskara Kurd Aljîn Hesen ji Vienna ji Nemsa mîvana me bûyî. Mala te ava. Mala we jî ava we temaşe kir bi xatirê we.